Yani nişteciyên Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê êşeke mezin dikişînin ji kêmaniya avê. Yanî taybet ava çandinî, ava vexwarinê û kehrebe jî. Yanî ev sê pirsgirêk ev sebebê xwe kêmbûna avê ku ji aliyê Tirka ve hatiye qutkirin, hatiye kêmkirin yanî. Dizanî li gorî peymana gerek 500 mitir çargoşe di her saniyakê derbasî erdê Sûriyê bibe. Lê gorî peymana ewna pêk neyîn, ewna ev peymana binpê dikin derdorê 200 mitir 200 mitir çargoşe derbas dibe. Sêgoşe derbas dibe biborîne derbasî di her saniyakê derbas dibe. Ev jî gelekî bandora xwe li çandinî dike yanî. Ev cotkarê me kêmbûna avê hiştin ku meselen pîlansaziyê çandinî kêm bikin. Bi taybet pîlansaziya havînê. Havînê zanî av kêm dibe û baran jî tune. Ji ber wê gelek kêm bî yanî meselen mesehatê me em wek mînak bîn mesehatê me pembo par 400,000 donim bû îsal daketî 250,000 donim e. Ev hişt ku gelek mesehat kêm bibin. Ya din cotkar çawa meselen pir hene avê ji Ferat dikişînin erdê xwe nêzîkî Ferat in. Ev hişt ku careke din boriyê zêde û cînetorê zêde bidine ser avê û avê dûr dûr bikişînin. Ya din xwedîkirina masiya gelekî paşketiye û gelekî bandor ser kiriye kêm bûye ji ber av li derdorê Ferat jî kêm bûye. Ev meselen weke golê sînaî çê dikirin meselen masî tê de xwedî dikirin evna jî gişkî hişt ku yanî ev xwedîkirina gelekî paş bikeve û bîr jî ziwa bibe yanî bîrê nêzîkî çemê Feratê ew jî ziwa dibin. Hin bandorê din jî hene meselen cotkar berê bêtirî mûsimekê di salê de diçand ev niha meselen kêmbûnê pîlansazî çandinî kêmbûnê avê hişt ku ev jî bêtirî mûsimekê nikan biçîn fecûre yanî teneweyê çandinî kêm bû yanî meselen xeta zîraî em nikan meselen bêtirî zeviyekê biçînin. Ya din jî şorbûna axê jî zêde bî yanî meselen kêmbûnê avê çi dike dêlinê ku şorbûn bi taybet li alî erdê Reqa û nêzîkî çemê Feratê. Ev jî yanî bandoreke mezin ser ewlehiya xwarinê bi giştî dike.